Navê me Eliya Silêman e, ji gundê Ezêrî kevn im. Ez jî ji binemala wê mala 20 şehîd ji mala a wî şehîd bûyîn el înficara 2007 14 heşt. Ez bi xwe piçekê ji malê dûr bûm. Wextê înficar çêbûyî bes wextê dixana wê bilind bûyî min got heye nîne ev înficar el mala min e. Yanî ticahê mala min bû ez hatim ser karî tekê zil bûm. Ji qetê di laşa, ji seriyê di bê laş, ji bi şerê li bin kelpîça de mayî ev bi xwe warê min bû. Warê her do mamên min bûn em sê mal bûn her sê birayê diyek bûn li vî warî de. 20 mirov ji mala me şehîd bûn. Vêce çi kiçik û çi mezin û çi dak û çi bav û çi mam û. Hadi a a înficar înficar vêce li vê derê çêbû. Hat ciyê hev û mewqa bi xwe ciyê înficarê ye. Tê bînî ev xaniyên me ne. Tiştê herî bi zehmettir xwîşka me el bakur mamê min bû el vî warî de el vî cî de. Ev hemle bû berê berê nexrî bû. Şehîd bû û newqa wê diriya destê wî zarokî li newqa wê re xweya kir. Ew karî ta here mestirê min dît. Mesela daka zarokên min jî şehîd bû bes ne weke wê yanî ez pê etirîm weke ew wê wî destê zarokê kiçik zarok tiştekî bêden be yanî yekî hîç dayika xwe nebûyî yek nehêlibe bête dinyayê geleke bi zehmet e karî teke mestir bû. Heta nekî de nuha ne yekî li me pirsiya, heta nekî de nuha hîn me tewîda wan şehîda negirtiya, heta nekî de nuha ew ferman û tofan û tehdîdê di alemê li ser me berdewam in, li ser miletiya me berdewam in. Em hîvî dikin dengê me bigihe cihekî bilind heta karibin himayeke me bikin. Di karîte de wisa dubare nebin.